Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin Rabbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku diriya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina. Û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xuşk birayê nêja selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin gelê temaşevana. Ehlen ve sehlen. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ji bo van hevalê got selam jî danam ji were dê ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin. Gelê temaşevana me îro dîsa bingeheke İslamê bingeha İslamê li ser çi ava bûye em ê wê bêne ser ziman. Leka bi xêra xwe hûn jî parve bikin yanî paylaşma bikin ji hevalê xwe re bişên bila temaşevanê me zêde bibin û xêra xwe teliya xwe jî li ser ekrana telefonê bidin li ser şaşê. Teliya xwe lêxin bi xêra xwe. Em ê îro dîsa bingeheke İslamê em ê bêne ser ziman. İslam li ser çi ava ye? Asas û bingehên İslamê çi ne? Yani İslam çi tişt e? Bingeha İslamê a yekemîn çi ye? Û naveroka İslamê di çi de dicivê? Belê gelê temaşevanan. Gelê temaşevana bi xêra xwe teliya xwe li ekrana telefonê bidin. Teliya xwe li ser ekranê bidin bila xêra we bê. Ana gava mûlid bêjin bêqe yanî di vir de pere hene. Yanî bi vê gon teliya xwe lê dixin ti pere ji me ne nayê. Pere mere di vir de nînin. Belê gelê temaşevana xêra xwe teliya xwe li ekrana telefonê bidin. Bingeha İslamê a ewil yekemîn kelîma şehadetê. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Kesê ku qelben evî tiştî bawer bike û bêne ser zimanê xwe û naveroka wê bawer bike. Ew ê herê cennetê. Çiqayî gunehkar jî bê, dizî jî kiribê û zina jî kiribê. Çiqayî gunehkar jî bê, got qelben evî tiştî bawer bike û naveroka kelîma şehadetê bawer kiribê ew ê herê cennetê. Nego yanî weke papaxanekî hema bi zimanê xwe gotibê lê naveroka wê newênê cih. Ew çê nabê. Mana wê ya va, Eşhedû, ez qelben bawer dikim û bi zimanê xwe îqrar dikim ku el la îlaha tu îleh nînin. Ez tu îlaha qebûl nakim. Îllallah ji Allah pê ve. Yanî îlehtî heqê Allah Teala ye. Îlehtî çi ya? Yanî hakimiyet, yanî yönetim, yanî rêveberî, yanî qanûnçêkirin ne heqê ti kesî ye ji Allah pê ve. Wekî got tu dibê La îlahe îllallah. Dibê gona xwe tu layîqliqê û demokrasiyê û qanûnên beşerî van serok û mezinê partî û örgût û dewleta got dawa layîqliqê û demokrasiyê dikin dibê got wana red bike înkar bike. Hakimiyet, rêveberî, qanûnçêkirin, emirkirin û fermankirin Ne ji ti kesî rê îllallah ji Allah rê ya. Tu bi devê xwe bi hezar cara weke papaxane tu bê la îlahe îllallah, la îlahe îllallah. Lê tu rabê tu bê wela demokrasî baş a. Hakimiyet bila ji millet re bê. Bila partî û serok û mezinê dewlet û orguta bila qanûna çêkin. Ya va te la îlahe îllallah xwe te xira kir, te şikand. Weke yekî li mêj bike lê di nava li mêjê de avê bixwe. Î di li mêjê de ya xeber dide, diştexilê, civatê dike. Di nava li mêjê de ya xwarinê dixwe. Di nava li mêjê de ya destmêja wî şikest. Di nava li mêjê de ya ewretê wî vekirî. Navbera kavok û navikê ji bo zilama vekirî bê. Ev mêja te betal bû. Tu li mêj dikê çi ye û tu nekê çi ye. Yanî di nava li mêjê de te bi qestîka te av vexwar li mêja te xirab û tu dewam dikê jî li mêja te çênabê. Ev însan bi hezar cara jî rojê bê la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah bêjê jî rebê got rabê ez demokrasiyê û layîqliqê qebûl dikim. Bê hakimiyet bila ji millet re bê. Ava ew kelîma wî şehadetê xirab bû. Ew şirîka ji Allah re çêdike. Naxwe mana la îlahe îllallah ev a. Ji Allah pêvaz îbadet û taat û teslîmiyetê ji ti kesî re nakim. Got te qanûnê kê li xwe qebûl kirin, mana wê ew e tu wî dikê îlahê xwe, tu wî dikê Rebbê xwe, tu jê re îbadet dikê. Îbadet çi mana îtaat a, teslîmiyet. Yanî yek ji te re tiştekî dibêje dibê filan tiştî bike tu dibê temam, dibê filan tiştî neke tu dibê temam ez nakim. Ya ew tiştê got serokê te, mezinê te ji te re dibê bike. Allah Teala gotiye neke. Ew tiştê ku serokê te mezinê te dibê neke, Allah Teala gotiye bike. Ê vê dirê tê emr û fermanê Allah Teala tê tetbîq bike tê ênê cih. Yan emr û fermanê insanekî tê ênê cih. Heke te emr û fermanê Allah Teala te bênê cih, êna xwe rast a. Te Allah tenê kiriye îlahê xwe. Heger tu wî serokî, wî mezinî, wî midûr û patronî bê kê welhasil tu emr û fermanê wî qebûl bikê mane wê ew e tu wî serok û mezinî tu dikê îlahê xwe tu dikê Rebbê xwe. Te bi hezar care jî tu gotibê la îlahe îllallah û la îlahe îllallah te pûç e pûç. Aydî kesê ku bê la îlahe îllallah Muhammed Resulullah wilo baweren bawer bike bêjê ew ê herê cennetê welew zina jî kiribê welew dizî jî kiribê. Yanî çiqa gunê kebayîr jî kiribê taliya talî ew ê herê cennetê. Dibê ku Allah Teala dîrekî jî wî bê cennetê û dibê ku piştî ku cezayê xwe bûrand herê cennetê. Lê heçî kafir in ew ebedul ebed cehnemê ye. Elhamdülillah. Tamam. Û yeke din. İslam hemû rêbazê İslamê ha em dewama wê jî bêjin wa eşhedû enne Muhammed Resulullah û ez bawer dikim ku Muhammed Resulê wî ye. Mana vê çi ye yanî Muhammed Resulê wî ye? Mana Resul yanî qasid, elçî. Yanî ji cem Allah Teala ji me re tiştek aniye. Mesajek aniye. Teblîxek kiriye. Divê ku naxwe ew tiştê ku Muhammed dibêje tu bawer bikî. Tu îtaetê jê re bikî. Lewra Resûl e. Mana Resûl yanî elçî ye. Ji cem xwe ve tiştekî nabêjî. Allah Teala bê çi jê re gotiya ew jî tênê ji me re teblîx dike. Ê naxwe divê ku tu îtaeta wî bikî. Naxwe tu ji Allah pê ve tu îlaha qebûl nekî û tu Muhammed Resûlê wî ji xwe re qebûl bikî. Ji qanûn û nîzama Allah Teala pêva tu qanûna qebûl neke û tiştê ku Pêxember aleyhissalatu vesselam ji me re gotin tu jê re îtaat û teslîmiyetê bike ava tu bûyî bawermend tu bûyî ehlê cennetê. Erê evî însanî çiqa dizî jî kiribê û çiqa zina jî kiribê em misilmana ji dîn dernakevê. Evê erê cennetê. Deyîdî bingeha İslamê Hema bêje hemû rêbazê Îslamê xwe li ser pênc bingeha digirin. Hîfza pênc tişta Îslam hîfza pênc tişta ji me dixwazê. Îslam muhafazakirin û parastina pênc tişta ji me dixwazê. Yek, hifzu dînî. Îslam divê Hûn dînê min îslamê muhafaza bikin vê ji me dixwazê. Divê ku dîn yanî îslam were parastin were muhafazakirin. Çi qat tiştê ku zerarê bidê dîn bidê îslamê qedexe ye yasak e. Çi qat tiştê ku însana berê însana ji riya dînê Allah Teala ji îslamê vegerênê ew yasak e qedexe ye. Dê êdî çi divê bila bibê. Çi tişta ku bibe sebebê ku însan ji dînê Allah Teala dûr bikevin ew harama qedexe ye. Êna xwe va televîzyona ku tê de diva dîzî fîlmî ya dileyîzin, ev dîzî fîlm, ev tiyatro, ev şano, evan dansoza û mankêna û sanatçî û şerqîciya, sînemacîya, şanogera, tiyatrocîya, evan meşhûrê TikTokê ku van bêedebî û bêheyaya dikin, zilam û zilam pevre pîsîtiyê dikin, zilam xwe weke pîreka dike, pîrek xwe weke zilama dike û van tiştê îftîra û bêbextiyê ku di elîyê îslamê de dikin, mesela Evane haram û qedexe ne. Lewra tiştê ku zerarê bidê dîn, însanî ji riya îslamê dûr bike, hemû dikevine vî sinifî de. Ev haram e qedexe ye. Îslam wan qebûl nake. Hîfzû dînî. Divê ku dîn were parastin. Ev yek. Ya di dua hîfzû neslî. Divê ku nesil were parastin. Nesil. Yani kî kurê kê ya, kî bavê wî ya, kî diya wî ya, kî xaltî ku metkê wî ne, kî apê wî ya, bav û kalê wî kî ne, kî kurê kê ye, çawa ye, çilo ye, nesla wî, sulala, zuriyet were parastin. Êna xwe çiqa tiştê ku zirarê bidine neslê, neslê tevlî hev bikin. Weke zinayê, fihûşê, bêedebî, bêheyayiyê evana qedexe ne. Bi vê zinayê kes nizanê kî ji kê ye, kî kurê kê ye, kî bavê kê ye, kî diya kê ye, kî xaltî ku metka kê ye, kî apê wî ye, kî nizam çi ye. Yanî nesil tevlî hev dibe. Weke niha heywan here nav pezê koçera here nav pezê koçera kîjan kehrik û berxik wê dî piştî ku mezin bûn kîjan kehrika kê û kîjan berxika kê û kîjan ew yê kê ya kes nizane ji kê ya. Ev kehrika ji kîjan beranî çêbûya û çilo çêbûya filan bêvan heywan in. Tu nizanî kî yê çi kesek in. Însan jî divê ku nesla wî were parastin weke ya heywana çênebê. Te fêm kir? Ê naxwe ev zina neslê xira dike. Naxwe zina qedexe ye û çiqa tiştê ku bibe sebebê zinayê. Allah Teala dibê wela teqrebu zina dibê nêzîkî zinayê nebin. Innehu kana fahişeten we saa sebîlen. Zina tiştekî fahş û çepal e û rê kepîs e. Fêmû? Aha. Ev me çend gotin? Me du gotin. Ma nesisê. Hifzu dînî û hifzu neslî. Dîn divê gorê parastin, nesil, zuriyet divê gorê parastin. Ya sisiya hifzul mal. Mal divê gorê parastin. Mal. Mesela malê te heye. Divê got vî malê xwe biparêzê. Malê te werê parastin. Êna xwe çiqa tiştê ku zerarê bidê mal heram e. Weke çi weke diziyê. Gava ez werim diziya te bikim ava malê malê te nehate parastin. Ez te bixapênim di tîcaretê de. Ava malê te bê heq û hiqûq miştestan. Ez rişwetê û faîzê û qumarê ez malê te ji te distênim. Ava evane nerêye helal in. Malê te bi va tişta nayê parastin. Bi qumarê, bi qumarê, bi hîla, bi rişwetê, bi faîzê malê te nayê parastin. Ez ê bi faîzê malê te ji te stênim. Bi qumarê malê te ji te stênim. Bi diziyê malê te ji te bistênim. Bi hîle û pîla malê te ji te bistênim. Bi xesbê malê te ji te bistênim. Aa, êna xwe evane hemû çi ne? Tê la takulu emwalekum beynekum bil batilî. Divê malê xwe di nav hev de bi rêyê batil, rêyê ku ne heq, malê hev nexwin. Bi rêyê batil. Rêyê batil ha weke qumarê, weke faîzê, weke rişwetê, weke hîla, weke xesbê. Îsraf. Mesela niha ez ê ez ê derxim paketa çixarê çiqas ye? 20 milyon e nû. Ez ê niha derxim kare ji min re ji dikanê paketek çixare bêne. Wê paketa çixarê heta êvarî kuş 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 hemîkî şewtênim. Ha wilo te şewtan û ha niha te derxê 20 milyonê xwe û bi çeqmeq bikî. Agir pê ve bike. E eynî tişta. Fehmû? Aha. Divê ku mal were parastin. Ya çara hifzul nefsî. Divê ku ruh, can were parastin, beden were parastin. Yanî zerarê nedê rihê xwe, zerarê nedê rihê kesî, zerarê nedê bedena kesî. Yanî çiqa tiştê ku zerarê bidê bedenê, zerarê bidê ruh, însanî bê sûc û sebeb bike ku bigê bedena wî, ruhê wî heram a. Weke çi weke qetilê. Mesela ev qetil bê sûc û sebeb te her yekî bikujê. Tu zerarekê bidê bedena wî. Êna xwe çiqa tiştê ku kevne binê vî sinifî de hemû heram in. Ev mesela ev çixara. Ev çixara zerarê dê bedena te. Yana tu dermanekî bixwê ku mîda te pê xira bibê, gurçikê te pê xira bibin, kezeba te pê xira bibê. Ma ne heram e, ne guneh e. Belê ê gava tu wê çixarê di deh sala de, 20 sala de tu çixarê dibixwê, dibixwê, dibixwê peyra kezeba te xira dibê, qelbê te disekinê, rayê qelbê te dixitimin, tê qelb qirîz derbas kê. Ez ji te re bêjim kezeba te, mîda te, gurçika te wê xira bibin. Ne wilo? Hemû bi çi çêbû? Bi çixarê çêbû. Û yek jê ya pênca hifzul aqil. Divê ku aqil were parastin. Aqil Aqil divê ku were parastin. Çi qat tiştê ku zerarê bidine aqilê te ew çi ye? Ew heram e. Ê weke çi? Weke esrarê, weke eroînê, weke îçkiyê. Evane çi ne? Zerarê didine aqilê te. Dêhna xwe bijî qedexe ne. Yanî dêhna xwe bidê de ev tiştê îslamê hemû Quranê îslamê, qanûnê îslamê, ayet û hedîs hema îllah bi yekê ji va pênca ve girêdayî ye. Yan hifza dîn, yan hifza aqil, yan hifza mal, yan hifza can, yan hifza neslê. Tamam. Yani İslam li ser va bingeha ye. Erê. Herin kîjan ayet û hedîsê bênin îllah bi yekê ji va bi eleqedar e. Rajê kîjan ayet û hedîsê bineqêne îllah bi yekê ve ya bi dosya ve ya bi hemû ve eleqedar e. Tamam. Rawere weşî. سيدي السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الو سيدي. عليك كلامك. كلامك كلامك. سيدي چای باشی. ماشي يا سلام باشي. الو. De kerem ka. Ama alo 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 çi de kerem kin bêjin. Dibe selamu aleykum. Wala be selamu aleykum be alo. Ya alo çi ya? Dibe selamu aleykum. De kerem kin. Tabii. Weyşî. Dilê gele te seyda bêje. Dengê we nayê. Dengê we nayê Weyşî dengê we nayê. Ho dibe selamu aleykum bê alo. Dirê kêlîkî hûnê bê alo. Ho dibe selamu aleykum. Dengê we dengê we nayê. Hûn Rabina Salih were. Salih jî çû. Gula çiya bila were. Seyda merhaba, selamu aleyküm. Ve berekatuhu. Te çawanî baş î? Baş niyan Sami, hoş baş. Ku îzna te hebe ez dixwazim ayeta li kursî ji temaşevanan ra bixwînim. Dixwazim bê ayeta xweş bixwînim. Mana wê? Na na bi erebkî ez ê bixwînim. Ka bêjim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel el hayyul qayyum. La te'khuzu sinnetun ve la nevm. Lehu ma fi semawati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa bi izni ye'lemu ma beyne eydihim ve ma xelfehum ve la yuhitine bi şey'in min ilmihi illa bima şa'a wesi'a kursiyyu semawati vel ard ve la ye'udduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim. Tamam zanî baş e. Lê belê hinekî deverin hebûn te rast kiribane baş bû. Ka bi ser ez ê li te vegerim. Belê kerem kir. Ew ciyê ku dirêj dibû merov qalin televîzyona re dibêje. Ê? Na bêje kerem ka malê me. Baş e belê kerem. Na wala baş e elhamdülillah xweşî. Ka bêje kerem ka. Kerem ka. Belê deka kerem ka. Kerem ka. Ê. Öyle tamam. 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 Öyle. Böyle. Na wilo nîne. Ana însanekî tamam neqencî bi min kiriye. Zerar daye min. Ew însan ku zerar bi rastî zerar dabê min, ew însanî neqenc e. Tamam zirar nedaye te. Tamam mesela feyda wî digihê te û zerara wî digihê min. A nabê bila feyda wî jî bidê min. Ya bila zerara wî nedê min. Lê bila feyda bila zerarê nedê min, bila feydê jî nedê min. Îdî ê min zerarê her tim zerarê li min dike, lê feydê li te dike. Feyda wî ji te re heye. Îdî tu jê aciz nabî. Lê feyda wî ji xwe li min nabê û bi ser de jî zerarê dê min. Divê ku hingî tu ji wî hevalê xwe re tu bê heyra çi heqê te nîne ku tu li wî zirarê dikê. Erê tu ji min re qenciyê dikê, erê zirara te negihaye min. Lê zirara te tu çê zulmê û neheqiyê li wî dî dikê. Divê ku tu nerazîbûna xwe ji wê re bidê nîşandan û tu jê re bêje wextê ku tu qet behsa xetaya wî nekî. Divê ku ez bêjim wê îdî wê menfîeta xwe Îdî ne mal min dike, îdî hingî ava îdî tu dibê hevalî wî. Ore ava tu dibûna xebera te tu rast î. Anê. Ew însanekî ku zulmê bike û nebaşiyê bike û pîsîtiyê bike divê ku ehlê wê derê hemû jê Nerazîbûna xwe bidin nîşandan de qena lingê xwe baskî xwe ve bikişênî. Watê ku dengê xwe nekin, çavê xwe jê re bigirin, ava wê neqinciya xwe dewam ke. Wilo nîne, yê ku neqenc bê li her derê divê ku neyê qenc bê. Erê erê biram nebêje. Erê xebera te tamam tî heqlî. Erê erê rast. Erê erê. Tamam xebera te. Bene. Edesa çavan oğul beyanı ve senin. Bene. Ser çavan. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Merhaba Serapo. Merhaba Serçama. Kaçıt ki çayet başı. Bele. Xalê Abdullah. Ez ji bajarê Êlihê ez koçerim. Bele Serçama ve sana salih. Neyşe. Sê çar heb pirsê mişte bû ya Seyda. Eka kerem kan. Ya te xeberdanê te zav xweşa min diçin. Belê hinî xeberdanê te hinî ew kê te dikarime te eleştirmîş kim yoxsa eleştiriya açixî. Ka bêje. Ka bêje bêje. Ya Seyda enha te divê TikTokê de tu zanî. Belê em tev tê de ne hanê em tev dikevine tê de lê dirênine sêr dikine dînlemîj dikine. Acaba ev gulê ji te re tên pelê ji te re tên tu çi ji wa pera dikî? Xelas. Erê ez ê dewame bînim bi goka xeber de. Sanki min direkî zor da ji te re got yoksa. Wat kerî jî. Ah tiştê zehmet ji min dipirsê ya. Na na ne tiştê zehmet e. Wa hevalekî gotiye sana geldiği zaman sen ne yapıyorsun? Min got barekî giran ya û te sualeke zaf zehmet. Na ne barekî ew geldiği. Bipirsa. Tiştê rehet ji min bipirsa. Ya yani çok şükür Ali din ve Ali din ve te ewka miştara pirsin tine. Yani çok şükür em Tiştê rehet ji min bipirsa. Mesela bipirsa bê gava baran tê. Erê. Gava baran tê erd şil dibe yan erd şil nabe. Wa tişta ji te re bipirse. Şî wilo re hez jî bipirse gava baran tê erd şil dibe yan nabe. Erd şil dibe yoksa ya nabe. Wala şil dibe ez wê zanim. Ha wilo tiştê re hez jî bipirse. Erê. Gava roj derkeve dinya rehnî dibe rehnî nabe. Va va tişta em tev jî zanin seydayê min. Ay ew carê tiştê wilo hesanî jî bipirse ya tu çê tiştê zehmet û giran û tu ji min dipirse ya. Na ya min got insanekî mela insanekî seydayê tu zanî. Yêra me de seyda mela anê insanê ew kên anê îlk defa min dîtiye seydaya ketiye TikTokê de. Arkadaşlar bu TikTok hesabı benim değildir ben TikTok'tan anlamıyorum. Ben öyle hediyedir medyedir nasıl canlı, canlı yayına geçtiğini bile bilmiyorum. Ê de ka koçer û tu pirsê xwe bike. Koçer Erê xalê min. Na min meraq kire. Yani seyda Kur'an el te nem kevem zam xeberdanê te re tên. Yani te te tu yekî bavê me saygiyam jî ji te re heye. Yani cana lê dirên me insanê cahîl, insan ew henekê xwe li te dikin. Piçek yanê te insanekî ew yanê te lê dirênê qasî torna te ye henekê xwe li te dike vîdeoyê te de. A şoq derdikeve pêşiya me em dibînin. Ne wisa ye. Yanê tu ji xwe re tu li camiyekê biya, tu ji xwe re nava ew kê de biyana, te ji xwe re behs vekirana, te behsa Xwedê bikira, behsa pêxember bikirana. Ji va ew ka va sayfa di min çêtir bû yosa. Çima seknî xalê Evdullah? Ez kam ez çi bêjim ji koçera re? Koçer û koçer û ma çi ji koçer re bêjim? Dana bêje bax min ji te re pêşî gote. Min got eleştiriye açıqî yoksa ne açıqî? Neka koçer û neka here ber pezê xwe lê milet teqena şîr û mast û hirî û goşt û penîr rehet karibin bixwin xwe teala xêrê bidê we here ber pezê xwe Wallah ji ber milet pezê re xwe ne. A baş e qenc e xwe teala xêra te qebûl bike win koçer Xwedê ji te re razî be. Go win te'bê bi vî pezî re nebînin Welay kêloa goşt wê herê bi milyarekê, kêloa penîr wê herê bi milyarekê. Hirî nîne go bikine doşek û lihêf û balgeyê xwe hirî wê nebê. Ez ji te re bêjim goşt wê nebê şîr û penîr û mast û lorik û şurtan wê tunebê. Êdî baş e Allah Teala xêra we qebûl bike û sibê heta êvarî li wa çola zistan bê havîn bê hûn wê zehmetiyê bi wî pezîre dibînin. Allah Teala xêra we qebûl bike, Xwe Teala xêra we mezin ke, Xwedê ji we razî be. Xwedê ji te re razî be. Ê min ne dûr de ji te re pirsî dayî. Ey zanim, em zanin çi em çi îşî dikin, gireva me çi ye. Neka bi xatirê te. Na ne ka negre negre. Me got em ê disê me Ha ya eline çi bêjim ya. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Çavayı Seyda. Baş can sabah. Ya ev çi milet te digere we tiştê nexweş te dibêjî ya. Em pê aciz dibin. Ma em jî zanin wan pera tu naxwî. Ji te re dibêje perê gula tu çer dikî jê. Çilo naxwim? Çawa naxwim? Wa pere naxwe çi dikim? Ma dişewitînim ta bêjim. Çawa wa pere naxwim? Wa pera dibê. Ma naxwim o çi dikî? Neyse Seyda ez pirsa xwe bikim ez zû derkevim. Evana li derdora me ev gîhayê ne gîha vedixwin, esrarê vedixwin. Evaya helal e heram e. Ava esrar, eroîn, îçkî çi qat tiştê ku Em ji wan zirarê bide dibêjin bedena dibê ma însan. gîhaya Xwedê Teala ji axê derdixe. Em ji wan dibêjin gunehe venexwin, dibê ji axê derdikeve ti gunhê wê tune ye. E tamam. Ha, çi bêjim ji wan? Ya îca me jî me got kat me ebkî Ha, haram me o, aydınlatmış bike bê heram e. Sani pûç baraday. Allah ve billah. Ah çi texlîtê insana hene. Seyda merhaba. Ama seçama. Seyda min e pirs te bikiya. Kerem ke. Seyda ev heyva Ramazanê. Ez rojgê xwe digire ez nimêj dikim. E, E 15 dike 15 nake. Gelo mane ji ber ve çit. Gelo ne guneh bi wele ane. Çawa? No heyva Ramazanê. E, Ez 15 rojiya digirim ez 15 dixwim. Maşallah. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hevalê Naîf. Ya Allah, ev îro ev çawa çêbû ya hema ê eware hemû. Berdane hev ya. Ê eware tu dê pey. Seyda selam aleykum rahmetullah ve berekat. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Me got pirsiyarek me heye dibe xwarinê êziya nêxwarin. Eva rast Çawa çêbû ya. Ev çawa çêbû ya. Ev çawa çêbû ya. Ev çilo çêbû. Ya yek jekî pûçtir e. Weke gwîza pûç. Çilo çêbû ya. ما في شيء Bêrî. Seyda, Ho! Silam Şirin. عليكم السلام عليكم عليكم السلام Kurbe selam. Hemma ne mi gotiya selamat. Aa, Çawa be ya ma çi texlîtê insanan e Bunu. Mina. Çi texlîtê insanan e ya. Alo, selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Merhaba Seyda Çavay. Baş ne sabi Ahmet baş mı? Seyda ve govra pırsa ştatkin. Care belki nizanin ya o cevaba bida xudış taraf ya. Piştî ku xebera nekin pêda. Ya ma tiştekî bizat nepirsîne ki yani. Migav Ha kerem ke. Avana Avana ez bi te em bi telefonê me ev re xeber didin. No, Naxwe. no numara te min re nîne ya. Em serî Yani ana bi telefon li ber te ya. Erê, Na ya. çima çi bû? Ana ez bi te bi telefonê halo di ewka telefonê de em bi hev re xeber didin. Erê Seyda, min îstek ji te re şand û hala tişteğilin. Careke dî jî hatime yayına te. Tele yani ana ne wilo ji te re bêjim bêr Seyda merkez destê te de ya. û destê em ne bidin merkez û bêrê bi hev du re xeber didin. Na Seyda, normal im pevre tişteğilin ya. Ev telefona yani ana ev TikTok di telefonê de yan wilo di merkez û bêrê de ya. Telefonê de Seyda. Allah Allah. Acebe ya. Tam. Fêm nekir. Ya mezene a halu ha. Mezene aynı sualê wa jî wa li sualê weke ku miştekirî. Mezene be çawa suala ku miştekirî pûç bû. Ew jî tên sualê pûç jî min dikin. Berate ya carek ya jî dereke şixulîm seyda patronekî me hebû wî jî rojî du heftî digirtin û du heftî nedigirtin. Yanî ji bonî wilo ew pirsa wî insanê ku pirsî wilo hate bîra min de ji bonî wilo ez hatime canliya te. Allah Teala negotiya nîvî bigire nîvî negire tu mecbûrî hemû bigirê. Ê got te negirtin ew guneh ji te re dimîne. Ne wilo. Ya elhamdülillah em zanin em gelek tiştê İslamê em zanin dê got nizanin hene ma bêj. û avê got sêfa li vê dê dikin ya got dewam bikin sêfê xwe em ji me sêfa kirin seyda. Yani çênabe yani evê got ne Müslüman bi bila newne ya înate û bila sêfa nekin. Eva çû dera. Mala başî mala. Ê seyda. Yani. Ya vê got ne Müslüman têne yayînê û xeberê ne baş dikin. Bila bila ne û nexwe em jî me sêfa kirin wa. Bila xeberê pîs nekin. Sinan. Sinan. Evê kafirî gova domuza paylaşmış dikin tavêjin kafirin heta tên barêv tavî ne yayînê fotoğrafê barêv. Mana ew kafirin ma çi ne? Mina. Bêjin wa kafir ama û ji wa re baş. Zora wa çi hengî. Kafirî kafirin. Ne baş e tiştekî dibêje? Na seyda xwe ne. Na haydi oğul be ser çaman. Seyda. Aleyküm. Rahmetullahi berekat havali Muhammed. Kamil havali naif havali. Havali naif. Avam kamil işler Havali naif kamil işler Havali Abdülaziz Cibla. Çima çûn? Naif qemera ji te re şiyan tu nehatî. Abdülaziz jî. Naif qemera şiyan diye. Aleyküm selam. Bila Abdülaziz werî. Bele. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Abalê Naif û Abdülaziz. Ez qemera ji ber dişênim çê nabê. Selafe Salih Münevveri. Yani temaşa me hinek hadisên Peygamber aleyhissalatu vesselam min o zaman. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi. Seyda çanete baş inşallah. Aşniyan sahibi Kudüs'te baş. Kudüs tacı razı inşallah. Durumata çana boşa. Baş selamet. Rabbul Alamin tasas selam hakem nek inşallah. Kudüs ta razı bi. Xuda xirata mazin ki. Seyda dengi tane. Merhaba Kerem kam. Kerem zor be. Seyda gelo mesela. Ez ça bêje te? Nû ev însanê hikmê Xweda şeriatê uygulamiş neke wel yöneticiyê devlet o. Tedî min ew kofir e ne? Vêca ew însanê wo tekfîr neke hikmê o çi ye? Yanî bêje misilman e. We reîsê devlet e. Ya ev mesele meseleke dûvdirêj e lo. Hani meseleke ku bikin meseleke dûvdirêj e berfarehî jê re lazim e. Divê ku mo li ser vê xebateke zêde lev rûnê û muzakereke xweşik bikê û bi ayet û hedîsa dênê ber hev û tehlîl û û analîzê bikê ya me wilo bi derbê de mutleq ji hemû kesî re hemû tiştî em nikarin bêjin. Divê ku berfarehî em li ser vê bisekinin. Ya insanê ku hakimiyeta Allah Teala qebûl neke, hakimiyeta millet qebûl bike, bê bila heqê qanûnçêkirinê ne ji Allah re bê, ji millet re bê, ji hinek kesa re bê. Ew hingî şirîka ji Allah re çêdike. Fêm bû? Bele. Peki evê Müslüman bîne, evê bêje ew Müslüman e, bêje hikme wan çi ye mesela? Mesela evê o desteklemiş dike, evê o re'yê di o hikme o çi ye? Tê nabe, divê ku me o re'yê nedê wan. Divê Yani ku me bêje alîkariya mala wan neke. Peki hikme o çi ye? Müslüman o ne Müslüman e? Selek divê ku me ho jev veqetêne, jev safî kê. Tu nikarî ji hemû re bê Müslüman in, tu nikarî bê ji hemû re bê kafir in. Ne Meseleke mesela kûr e. Seyda dewrê dewrê pêxemberê me salatu vesselam hegî çiyo herbê çiyo memlekete herb kiyo gueyî reîsê wo çûgê. Mesela reîsê wo misilman biyo gueyê misilmanet hukm gueyê wê memleketî ji mesela şerîeta Xweda. Hegî pê şerîeta Xweda çêkiyo hukmê jî miletê jî gueyê wê çû. Yani mesela Çiyo mesela memleket kê de nedgo êk û êk sahaba, eshaba, pêxember salatu vesselam nedgo êk û êk em çi şexsiyeta re axivî. Em ê êk û êk were axivî. Eger qebîl bikî misliman e, qebîl nekî ne misliman. We nedikirin. Egî çiyo herbê mesela êk û fetkê devlet reîsiyê we yanî yöneticiyê we ça biyo guhê wê hukm do wî memleketî wa insana. Niha niha ez vê meseleyê niha ez ji vê meseleyê re ez jî neyê miseîd im. Niha ez ji vê mijarê re ez jî neyê hazir im, neyê kar im. Niha ez jî jê re ne hazir im. Xwedê Xwedê ji te razî be. Xwedê mane maşallah tiştê gelê spehî bêjî tiştê însanê ne koyî bikî te dikî ez gerçekten te tebrîk kî Xwedê ji te razî be Xwedê cihê te bikî cennet inşallah. Tabii her însan kê xetayê wî jî heye nezanîya wî jî heye mû hindî xwe gelêştirmiş bikî ji mû re mû pê seferoz bi. Wa tirka gotî mû körî körîne gerek neçe. Belê. Seyda herca behsa Bel'ama jî bike Bel'am. Daim ez behs dikim. Daim behsa Bel'ama. Bel'am na. Seyda tu bû ve meytaba çi dibêjî? Mirov heq e mirov zorgê xwe rêk ke meytaba wan narêk e. Meytabê. Ez xwe narak ez Yanî mirov ger hele be. Ez ez ser şexsê xwe dibêjim ez xwe zarokê xwe naşênim îdî kî dişênim ne. Yo zaten tamo her kes özgür e her kes keyfa xwe ye. Dîne nadibêje şer'a yanî mirov zarokê xwe rê heq e mirov rêkê meytaba ne. Seyda. Seyda tu razê xewê te. Hayır. Pirsgirêkek. Telefona te de pirsgirêkek heye wala. Seyda tişta et. Ka Naîb dîsa kameraya bişêne. Ez baş e ser vê sanatçekî dibêjin. Ser çavê min Seyda. Tu xêr biçî. Haydi oğlum bê ser çavê. Naîb Naîb. Seyda selam aleyküm. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekat. Kerem ka o çû dîsa Naîb telefona te de ya jî telefona min de pirsgirêkek heye. Em vê qey telefon sinciriye çênabê. Ay ay dünya. Arê wala dîka jî bang da. Kamila azad were azad. Ew dengê wa qut nekin. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Tu çawa şêxê min tu Ew baş î? keça Kurda, ew keça Kurda wî ji min re got bênamus mala. Yani wayê wilo hema heta karin bila bêjin. Dengê wa qut nekin. Bila bêjin heta karin bila Wala bêjin. tu ew hay ji namûsa xwe ev ez te re wisa nabêje ez xulamê te. Bila bêje. Ma qey gava wilo gotî diya em dibine bênamus. E wala xeberkî te bila wisa bêje. Wala Seyda Kerem qusrê me te Azad. neke ez nan çê dikim û ez ê pirsekî ji te bikim. Aha, tu nan çekê ne wilo. Ev Seyda teyrê tawiz teyrê tawiz ew teyrê tawiz merva xwedî bike xêr e ku ne? Ya ew jî weke wa teyrkê dinê ya ferqa wî teyra û mirîşka û eloka û jeb tune ew jî normal teyreka. Ew jî normal mirîşkeka, heywaneka. Min vê gune ye. Ya ne guna ew jî heywaneka. Îdî mêrê ser niyeta te. Yani tu ji bo çi tu tênî? Yani heke tu bê wala Êzîdî zaf pîroz dikin ez ez ê bi wî çavî nê mêzênim ama hingî dibê şirîk ama hingî kafirtiya. Na Seyda ez xulamê te na. Çavî. Ya normal tu bê ew jî weke niha ya deka guhê xwe bide min normal weke kevoka mesela keyva te ji kevoka re tê keyva te ji kewa re tê keyva te ji eloka re ji mirîşka re ji qaza re keyfa hineka wilo were bê ez jî ez ê wî miqamî keyfa min ji jê re hat ez ê ênim ew jî teyreka heywanekî Allah Teala ya lê got bê wela li cem Êzîdiya pîroz a Ez jî ez ê wê qedr û qîmetê bidimê da bi wê niyetê tu bênê ava hingî ne caiz e, heram e heta însanî ji dîn derdixê, şirîk e. Ez xulamê te, rehma Xwedê li dê bavê te. Wellay ne kêfa min sohbeta te re tê seydayê min. Nav erd in. Quran em nava erd in tu vê derê nizanî seydayê min. Abne te got kam? Abne va kem bellu. Avîna ji erdê me ye. û qarşî jî embarçiya ye. Tu dibînî ne wisa seydayê min? Bele bele bele. Ava binê kem bellu. Zada. Ev dexla we ya. Erê seydayê min. Zadê aviya. Zad zadê avî li jor e Seydayê min viya pembû ye û avîna Misir e. Garis. E, vîna garis e û avîna pembû ye. Ev seyda zikat li pembû û garis dikeve yan na? Arê arê zikat lê li garis hey dikeve li û li ba henîfiya li pembû jî dikeve û heq e ku em xwe weke henîfiya lê bikin di vê meseleyê de. Yanî zekata pembû. Lewra ev pembû zehf insanên ku pembû diçênin kareke mezin jê dikin. Yanî kara wî jî ya genim zehftir a. Kêla pembû go kêla pembû çi ya? Kîla wî 32 milyon pere ye seydayê min. Aa ê tonek ê tonek pembûyê ta 30 milyar pere dike newno. Belê seydayê min. Ê desteka wî jî ma nîna pirîm mirîm destek mestek. Rast e şêxê min. Aa diçe çiqas hîn tevlî pirîmê û destekê filanê bêvanê. Tevlî pirîmê diçe dorê sî û sisiya. Arê arê. Û tona genim bi çiye bi heft milyar bi heftayê bi heştayê. Tona genim jî şêxê min tona genim jî niha ê Sûlî bi heft û tiştekî ye heft û du sed hezarî ye û ê Qurî jî ew jî niha di gundemê de hê rayşe tam belî nekire hinkî jê dibin heft hinkî jê dibin heft û nîv hinkî jê divê heftê rast şeş û nesed. Arê. Wala asilî kelam ev xwediyê pambuwa zengîn in. Trilyona pera distînin. Ê mana xwe bila zikatê nedin. Ê go remoke genim tone genim jê tê ê zikata xwe bidê. Lê ê go halo bi tona bi trilyona pamû biroşin ma qey bila zikatê nedin. Quran wisa wala xwesta seyda te ba te birê te tişta baxçe bixara. Afiyet be ji wala aleyküm selam. Seyda min çi got ba te ha? Min got firavîna we çi ya? Wala firavîna me tirşka baxçeye derketiye seydayê min. Ma bacanê gunda derketina? Erê seydayê min êkem velu derketine. Maşallah, barekallah. Wala bacanê gunda xweş in ya. Wey xwezî min xwarbana. Yeni seydayê min çi balican çi Seyda ez te re ênim ya. Tu li ku de yî? Ez êm ez ê ji we Xelîl e ez ê me Xelîl e ji ter qasekî bênim. Tu ji ku de yî? Ji Emerînê belkî tu zanibê. Emerînê gundê ku de ya? Xwedê gundekê Cizîrê ye. Ha ser çavara. Baş Xwedê xirate qebûl kî wala bacanê gunda xweş in. A bacanê sera meraya ez qet naxwim. Wa bacanê serayê hemû hormon û îlac û derman û gubre ne. Ma şêxê min ma şêxê min hême baxçe binî baxçe jî wal qarşî ye. Yê me jî yê me yê me dönûmek erd bacan sax ji te re ênim seyda. Evet Xwedê xirate qebûl kî Allah Teala bereketê bêxêne inşallah. Ev seyda min got ev mana etehiyatû çi ye seyda? Mana tehiyatû ez ê navê ji te re bêjim. Ettehiyatû tehiyat mana rêz û hurmet û saygî. Silav. Ettehiyatû mana rêz û hurmet û saygî qedr û qîmet. El mubarekatû bereket. Es-salawatû rehm. Et-tayyibatu çiqa tiştê pak û paqij lillahî tev yê Allah Teala ne. Yanî hurmet bê, saygî bê heqe ku ji Allah re bê. Bereket bin yê Allah Teala ya. Salawat bin yanî rehm bê yê Allah Teala ya. Tayyibat tiştê pak û paqij hemû yê Allah Teala ne. Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyu. Ey pêxember silav li ser te bê. Ve rahmetullahî ve berekatuhu. Rehm û bereketa Allah Teala li ser te bê. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah. Ez bawer dikim ku ji Allah pê ve tu ilah nînin û Muhammed Resulê wî ye. Allahümme salli ala Muhammed ya Rabbi rehma xwe li Muhammed bike. Ve ala alî Muhammed û rehma xwe li ser malbata Muhammed bike. Menê. Ev seyda yekî yekî dîn yekî dîn yaz ki yek gotiye ez nizanim ez pere bikim dolar û dêxim xêr deynim camiyê ku dolar ra vê xêra min zêde be ew divê çi? Neka dev ji wa tiştê pûç. Tiştê pûç e dev jê berde. Bro millet ehmeq e ya. Wala abyaz. Bene. Deka kerem ka bê Cizîrî hevalê me Cizîrî. Xwedê Seyda min ji pirsek ji te kiribaya. Dibêjim. Xwedê hinga halo Mûsa Xwedê re ştexilîtî. Yani. Vêca birayê Mûsa wilo ji xwe de bû pêxember wilo mana tazebûn û xatirê Mûsa Harûn bû pêxember. Vêga Allah Teala Wa'dê ku Mûsa pêxember ji Medyenê vegera ew malbata xwe pê keça Şueyb re zewicî bû deh sala şivantiya Şueyb pêxember kir. Wa'dê ku vegeriya di rê de Allah Teala agirek şanê wî kir ji wilo ji dûr ve weke agirekî dît. Got ka ji malbata xwe re got golvê dê bisekinin. Got ez ê herime cem wî agirî. Anê ez rê jê bipirsim yan ez hinek agir bênim. Got em ji xwe re pê Îşê xwe bikin. Rêya xwe nas Belê bikin. Taha Suresiyê de digot. Erê. Êdî Allah Teala li wê dirê bi Mûsa re xeber da. Got here ba Firewn û min tu kirî pêxember. Êdî Mûsa got ya ras got ya Rabbî got ji Harûn re jî bişêne yanî wî jî bike pêxember leqena ew zimanî wî jê min fesîhtir a. Û alîkariya min be. Êdî Allah Teala wehî ji Harûn re birayê wî re jî şiyand, ew jî kire pêxember. Her du bi hev re pêxember bûn, birayê hevdu bûn û çûne ba Firewn. Xatir. Belê. Xatirê Mûsa Harûn bû pêxember. Ya wî dî tu dixwazê jê re bê xatir? Na, ji bo Allah Teala. Ya Allah Teala wî kire pêxember. Tamam Mûsa xwest, Mûsa ji Allah Teala xwest, ê ku Allah Teala nexwestane çê nedibû, nedibû pêxember. Seyda çima Zekeriya nebû pêxember mesela Harûn bû pêxember. Ew jî Bar kes Zekeriya jî Zekeriya pêxember, Zekeriya jî pêxember e û kurê wî Yehya jî pêxember e. Ama Qur'anê de basa dibêjin barka û ne pêxember a. Na na Zekeriya jî pêxember e Zekeriya jî pêxember e. Wa da bila seyda. Peki ev Gelek seyda. saxbê. Ha seydayê min. Ev divên Fatiha li miriya naçe ev mesela viya bi çi awiye seydayê Belê min? belê belê diçe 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 xêra xwendina Fatihe yanî Quran Kîjan suretê Quranê bê, kîjan ayeta Quranê bê tu bixwînî, xêra wê ji tu dua bikî Allah Teala digihîne rihê miriyan. Pekî camêr kî mes ew jî mela kî û ew jî ilimdar kî û ez wek xêr xulamê wî me ew jî gotibû mesela meriva Fatihe ji bûna miriya bixwîne Na na çê dibê çê dibê. Fatihe li miriya nare Yasîn miriya Çê nare. dibê çê. Hevalê Abdulselam ser çavan hatiye aleykum selam ka got karvê qemerayê bişênê bişêne lo. Hevalê Abdulselam. Tu ji min re divê ez xulamê te. Ma navê te Abdulselam a. Quran nizam belkî ama dibe jî. Ne Abdulselam hevalekî me ya. Ana vê de xuya kir. Erê ez xulamê te. Abdulselam li vê devê bila qemera ji me re tu museîd bê ha. Ka qemera bişêne. Abdulselam Abdulselam. Min min îsal tişkî wehd kiriye min gotiye ku viya xweş bê ez ê qurban kî jê kim. Quran jî wehd kiriye. Ên min negotiye ürün ên min gotiye ma ew kî bez ê qurban kî jê kim ji bina Xwedê. Nam bin te. Qur'an-ı Kerim seydayê me seydakî gelek hêja ye. Bas xulamê wî me. Peki ev seyda ev zikat ser li malê merva ser wesayîtê merva dere yana seydayê min? No no zikat li ereba te û traktora te û filan qemyona te zikat lê nake. Peki yekî go go mesele li gorî perê wê te guherî seyda. Go li gorî perê wê ew jî weka ji 100 milyarî nizanim 10 milyar, 100 milyarî nizanim go 100 Ana milyon. ana gowilo bê tê bê serê daha yani serê çilî yek e yani serê 100 milyarî 2 milyar û nîv. Lê belê zekat yani go erebê te hemû yê. Yani tu ereba dikirê û teviyê ticaretê hengî zekat lê dikevê. Lê yani erebeke te tenê şexsî heye zekat lê nakeve. Na wallahi me şexsiye ê me ne oke. Na de mesela Ew yeke tenê zekat lê nakeve. Merva çıka Ama ma dîse çıka jî tu bidê baş e. Ama dîse jî tu bidê baş e. Mizun merva çıka alem ara rûnê me alem ara biştekle merva dey me hevalê alima ve me alime û me hevalê diza ve merva dize merva hevalê pîsa ve merva pîse. Aynı öyle. Peygamber aleyhissalatü vesselam dibêje mesela hevalê qenc weke mesela misk firoşa ê ku miskê difiroşê. Erê Yani seydayê min. gava tu bi misk firoşa re hevaltiyê bike tu li cemê rûnê ê ku miskê difiroşin yan wê hinekê li te xê. Alo ew ê hinekê li ser te bixê. Te vêm kin. Yani mesela tu pêre misk ê bê ka ew ê hinekê li te xê. Ha yan jî tê jê bikirê tê ji xwe re hinekî jê kirê. Yan jî heta wê kêlîka tu li wir bê bêhna xweş wê werê te. Lê mesela hevalê xirab ê ku tu li cemê rûnê celîsul sûî hevalê pîs tu li cemê rûnê weke wayê ku mihol li cem heddada te ew heddad ew ê ku demir hesinker heddad îlla wê zirarê jê bidê te. Peşkeka mezin e çîka agirê wa wê werê cilê te bişewtênê laşê te şewtênê teqa reqa hesinê wa wê guhê te ker bike yan jî bêhna wa tê ew ji wê dirêj dikana heddada bêhna pîs derdikeve. Êdî însanê pîs jî mo bar hevaltiyê bike eynen mo yê zirarê ji wa bînê. Erê wana. Min rast bêje. Belê hevalê Cizîrî Xwedê min ê pirseka dîte kir. Ba hac suresî Bereka. de ez niha lê digerim seyde. Hac Ha, suresî ez ê niha ji te derxim. Belê. belê. Kitaba me ber min Hevalê ez ê niha Gokan derxim. kerem ke pirsê te hebin ew carekê tu li pirsê xwe kirin nîvî mabû. Go pirsê te hebin kerem ke heval hevalê Gokan bila werê. Gokan û Ev seyda çima sohbeta te wer xweş e? Valla mazê bê çi? Hayra Ego qîmetê wa zanibê ayet û hedîsa zanibê ji wî re xweş e. Li jineka re nexweş e. Walla jineka re weke ku kevira nav serê we bidin. Baş e. Tevî seyda min tu dikarî hinkî sohbeta sohbeta pêxember û eshabê wa Kerem bikî. ka. Baş e can sabi kerem ka. Baş e can sabi. Haydi. Baş e can sabi. Haydi saça. Hey! Helal nasıl kim? Vay saça var anı mesela. Haydi saça var oğul ben mesela. السلام عليكم أي جماعة المسلمين Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. شاوي سيدايم دلال هبالي جاهون شاوانه Başın canı sabi ama ona baş bin. والله سيدايم ام دخبتن اف نزيكا سي روجاز باش رانا زامه هما سر ريامه Hadi hadi. Mesela مجادلة bedena دنيا insani mesela bedena insana Allah Teala çekiriye ku hewcey avê ve xwarinê gıda û taam û fêkî û hewcey xewê newno. Gava ji bedena insanî xew kêm bibe ew beden dikeve. Rast e Pê çawa seyda. bedena te re taam gıda lazim e ji ruhê te û mîjiyê te û qelbê te û manewiyata te re jî Qur'an ev kitab lazim e. Gava tu taam û fêkî û xwarina sebze meyve şînayî tu ji bedena xwe kêm bike wê gelek nexweşî li te peyde bibin. Gava em vê Quranê jî ji heyat û jiyana xwe derxin, wê heyat û jiyana me bibe jehr û ziqûm, wê bibe bela û musîbet, wê bibe şer û pevçûn, wê bibe herb û nexweşî û huzûrsizî, bêhuzûrî wê çêbê. Xwarin û gida ji bedenê re lazim e, bedena te saxlem dike û ev jî ji ruhê însanî, qelbê însanî re lazim e. Te fêm kir? Belê Seydayim. Wele sualê me hemil malê man tu zani ziwan dinivîsînim ez dêtînim alîkî ji bo ku ez bêm weşana te ji te suala bikim. Vê carê min bêriya te kir û ez ser riya min bine nizan ji kamera min xuyayî Seydayê min. Ha. Ez ne min kişan cê tesîsê ez îsrahetê dikim li vir. Ha, qamyonî tu ser qamyonayî. Na na ez bi ereba xwe hatime. Ez hatim mesela mala me li Mêrdînê Seyda ez hatim Ankara başkenta Swêdê Stockholmê. Ayno. Ez hatim hinek şuxulê me hebû îro di sê ro li vir im. Ez bawer dikim îşev zê vegerim mal. Ez hatim li vir wilo dinlenme tesisleri ye wek petrolkê ye. Belê belê İsviçre ya. Tu li İsviçre yî. İsveç Seydayê me İsveç. İsviçre li vî alê diyê û Ew İsveç ne li vî alê Avrupaya. Welatê te ne Avrupaya ne no? Avrupaya Avrupayê. Em got qey dewletek ji van ne Avrupayê bû Swêd jî Avrupaya. Swêd Avrupayê İsviçre ne Avrupayê. Ha. Bine İsviçre, İngiltere ji wan jê re dibên Brîtanya û Norwêc vana ne di Ewropa de ne. Ne di Ewropayê de ne. Belê Swêdê, Fransa, Almanya, ez ji te re bêjim Awusturya, Hollanda, Belçîka, Danîmarka, Fînlandiya vana hemû di Ewropa de ne. Ha. Rast dibêje gotin. Arê arê. Naxwe heta na benê benê. Bine di dewlet heye navê wan şaş dikin. Ana ana te İsviçre ne da İsviçre ne da Avrupa'yı de ya. Heta te herê İsviçre rehet dikarê herê. Herê bi pasaporta Avrupa Birliği tu xweş kar her. Ne da Avrupa de jî û bi pasaportê dikarê wilo weke wayekî rehet te herê. Erê erê bine. Berê di Ewropa de bûn ji Ewropa derketin belê tişkî zehmet milletê Ewropa Birlî de yanî Ewropa Birlî vatandaşî tişkî naxwazin tenê pezeportê formalîte îcabî dixwazin. Belê ku ê ku ji derve Ewropa Birlî bê dixwazin. Tabî dewleta Amerîka û vanê Îsraîl ne tê de ha vanê tedî xurt ne tê de. Gökhan tu sê deqeyek müsaade bikî Gökhan. Tirkiye, Iraqê, Afganistan. Te çawa got Seyda? Vî hevalê Azad. Azad Kerem ke Azad. Seyda tu Hacî Mihemed nas dikî? Tu Hacî Mihemed nas dikî? Kina Hacî Mihemedê Kembelû. Erê erê. Kembelû belê nas dikim. A Seyda awya awya zavê wî ew pismamê ew miletê diçînin Ewropa. Eger tu bixwazî ez dikarim numarayê bidim te pêr xeber de ew miletê derdixin. Valla nizanim. Tu nina Avrupa jî ne rehet tu. Ha Seyda Na na wala ew te dixin. Ew heqê xwe ew heqê xwe te dixin te ku erê. Pasaport masaport nîne. Ha Seydayê me. Menê. Bine. Te ziblê xwe avêt vir. Zibil. Erê. Ji te selpaxa te jî danîne vir ji bo ku tu pê destê xwe paqij bike. Erê. Yani li hemû tiştî ser însana dişuxulin ha. Bine el vir im yani ne ku ana însanik baş bi tê ba tê bê baş i seydayê min însanik bê xerab bi tê xerab pêş Ya tilî ne tamam. weke min. Ana yani ev ji dünya xwe re yani erê dixebitê baş e yani qenc e. Yani ma ana însan naxwaze ku mala wî xweş bê. Ana tu jî mala xwe heta ji te were tu rehetî û xweş û ava wê û klîma wê û soba wê û doxalgaza wê û marşê wê û yani her kes dixwaze ku mala wî xweş bê. Yani ji qeweta te were ya mesela ma mala hineka ava germ tê de nîne, doxalgaza wan nîne. Nego naxwazin. Ê xaniyê te doxalgaza heye, min doxalgaza min nîne. Ya û ji min nayê. Ê min 50 milyarê min heye ez xanîkî li gorî 50 milyarî dikirim ê te 400 milyarê te heye tu çê xanîkî dikirê got ava wî ye germ hebe doxal gaza wî hebe qelûfêrî wî hebe û ez ji te re bêjim balkona wî hewşa wî parqa wî hebe yani ez jî dixwazim ku xaniyê min wilo xweş bê lê belê min ayrî êdî her insan dixwaze ku dera ku tê de jiyanê dike xweş bê. Êdî hinek guhê lê dikin hinek guhê lê nakin. Haydin Avrupa yani dewleta wê dirê milletê xwe wilo elimandiya û dewlet jî alîkariyê bare dike û millet jî wilo eğîtîm daye wa ku derdora xwe xweş bikin û xira nekin û îstiraheta xwe konfora xwe xweş bikin yanî. Belê. Seydayê min. Seydayê min. Çizîk çizgîkek zirave tu zani çawa seydayê min. Bine elhamdulillah elhamdulillah Müslüman in. Dewletê vir jî gelê wan tu zani filen. Ferqa me wan zani çi ye? Bine dînê me ser dînê me dîn tune. Em vê de em hem fikirin ne wilo seyda. Belê ferqa wan zani çi? Zimanê wan wek emelê wan e ê me zimanê me ne wek emelê me ye. Yani wekû tu dibêji em bi a Qur'anê nakin em bi Dünya xwe ra ana Allah Teala qanûnek daniye qanûn. Belê gotiye got wê qanûnê kî bênê cih ez ê dünyayê qanûna dünyayê misal tu derdora xwe xweş bikê tê tu xweşiyê dibê. Tu cehdê xwe bikê tu tovê xwe bireşênê ez ê gelmê te şîn bikim. Yê kafir jî bê vê qanûnê vê quralê bênê cih tovê xwe bireşênê û cehdê xwe bikê wê Allah Teala dexla wî şîn kê. Û yê Müslüman eleqa bê Müslümanî û kafirtiyê ve nîna. Yê kafir jî bê got vê wezîfê bênê cih wê Allah Teala dexla wî geya wî şîn kê. Û ê got Müslüman bê wilo nekê dexla wî şîn nadê. Ev ne ya eleqa Müslümantî û kafirtiyê ye. Êdî kafir ji xwe re ji dinya xwe re dişixulê. Tamam dünyaya wî di xweşî û rehetiyê de Xwe Teala ji vê xweşî û rehetiyê dê de. İnsanê Müslüman heqa xwe şixulî bane naşixulê. Min got nav kafir û filla de ferq tune. Na na filla jî kafir in. Ferq nake. Ê bawerî Xwedê dikin. Na mezine kafirtî nego mana wê bawerî qet bo Allah Teala nayênin. Bawerî ez zanim min ronî bik min ronî bik dibe peyxemberê me İsa'yê dibe em bawerî Xwedê dikin ji min re dibêjin. Na tamam. Ez ê we qurbana melekim. Ez ê we xulama melekim. Deka çima xebera ji mala me didin? Deka deka dev jaber da caba wan neda. Ka ez vê dê meselekê dibêjim. Dev caba wan neda. Mezena. Heta îman werê qebûlkirin, îmana te bi Allah Teala çê bibe, em ji te re bêjin tu mu'min î, tu ne kafir î. Şertê îmanê şeş in. Baweriya bi Allah Teala, bi wesfê wî, sîfatê wî, navê wî bi çilo Allah Teala xwe daye nîşandan. Baweriya bi hemû kîtaban. Vê got tu bawerî bi hemû kîtaba bênî. Tu kîtabeke tenê jî înkar bikê tu bûyî kafir. Baweriya bi hemû pêxembera. Divê got bênê tu pêxemberekî tenê jî înkar bikê dîse bû kafir. Ê ava filan û yehûdî. Tamam divê em hebûna Allah qebûl dikin. Em pêxemberekî jî qebûl dikin Îsa û Mûsa lê Muhammed pêxember qebûl nake. Ê ava naxwe baweriya te bi Allah nîna. Heke baweriya te bi Allah Teala hebana Allah Teala dibêje kî Muhammed jî pêxemberê min a tu dibê na wela ez vê gotina te qebûl nakim. Ê ava te gotina Allah Teala te red kir. Allah dibê Muhammed pêxember a tu dibê na wela ne pêxember a. Ê te gotina Allah Teala te şikand ê naxwe tu ne tu ne bawermend î îmana te bi Allah Teala nîna. Belê Seydayê min. Welle ême min digot nav İsrail oğulları û nav filla de ferqek heye yani. Na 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 ferq nîna. Ya wana ez ez bê ez Müslüman im. Muhammed pêxemberê min e. Quran kîtaba min e. Lê ha niha Quran hemû ser serê min ser çavê min. Lê ez ê ayeteke tenê ez ê henekê xwe pê kim. Di wê Quranê de ayeteke tenê ez qebûl nakim. Ava ez bûme kafir dîsa. Belê. Ha. Wallahi min digot qey ferq navan de ye. Seydayê min min digot barê. Hiç ferq na. Hemû jî kafir. Allah Teala ji wan re dibê kafir. Allah Teala ji wan re dibê kafir. Ême min digot qey tenê İsrail oğulları kafirin te dî êdim fillene. Yani kafir ayrî fille ayrî. Ya wan navê xwe danî filla Hristiyan. Belê kerem ka. Seyda Hac suresi 22. Ey. Mala tî toxê mala tî toxê çi bû? Law mala diyaşê bavê we de. Mala ne ne gotinê devê we ne. Ya hevalê azad gelek Tamam ez malaya di TikTokê de vay ez we azad dikim. Aydî guneha ma harama. Min Her her henekê xwe bavê xwe bikin. Her henekê xwe bavê xwe bikin. Azad. Malayê TikTokê ma ê mayî çi çêbû? Ez mala me di TikTokê de ez we azad dikim. Kerem ke hevalê Gokhan. Ez heyrana çavê xwe birê bim birê xwe bim. Gelek însanê wilo hene tên wilo ji bo fesadiyê bikin gotinê nexweş dikin. Ew karakterê wan ji wan re wilo dibêje te fêm kir tu li wan bine. Seyda min pirsek ji te kiriba ya. Vicdanê merve qebûl nake Gokhan. Vicdanê merve qebûl nake. Vicdanê merve qebûl nake. Deqakê deqakê bidu bistîn. Însanê wilo zaten xêra wan ji wan tune û ji bavê wan tune û ji meriva tune ji çewra wî tune. Yani tu ji wî însanê heya sibê tiştê însanê ku tiştê wilo nexweş yaz heya sibê tu ji wan re bêj wê ji van guhê wan derke têkev wê ji vir derkev. Yani serê xwe bi însanê wilo neyêşîn. No no ji me re neqema. Wallahi Heta karê bila bêj. hesabê merva nayê hevalê Gokhan. Îro mala jûna di yaşê bavê meriva de ye û îro ne leyska devê sabiya ye me henekê xwe pê bike û Ya hevalê êja bide ku merivek xwe merivek xwe zanibe dînê wî napirs, irqa wî napirs, nabe viya melleyê nabe. Berê wiya saygilî bûna. Ême ez aciz dibim. Wiya Wala az saygilî. nabim. Heta karê bila ji min re wilo bêjin. Heval Waz az wiya dema min ê dev ji vê meslekê û dev ji van wazê xwe min ê berdabana. Wî xeber ez mala Hevalê Cizîrî wî xeber ez mala Hevalê Cizîrî bazê pirsekê bikin. Hevalê Cizîrî pirsa xwe bike. Arif Azad Xwedê min çi sebeb ba Seyda bin Saîdî ne? Seydayê me. Kerem ka avê Cizîrî yo. Xwedê Hac suresiyê de min ê pirsek ji te kiriba ku tu müsait bê. 46. sure dibêje yeryüzünde gezip dolaşmadılar mı ki düşünecek kalpleri, işitecek kulakları olsun. Seyda Seyda ma virda kalbim ho ma difikirê dibêje düşünecek kalpleri, işitecek kulakları olsun. Belê vêga qelb Allah Teala dibêje kî evan kafira dibê guhê we heye hes nakin û çavê we heye nabînin û qelbê we heye fahm nakin. Te fêm kir? Belê. Qelbê we heye tişta fahm nake. Belê. Avana weke dewarana ji dewara jî ji heywana jî bêtir ya xwe winda kirina. Belê wilo ye piştî ku Rabbê alemê behsa qelb dike. Me de dibê bigerin. Ji kê re dibêje dibê bigerin? Ha mesela ji wan muşrikên Mekkeyê re digot bigerin ji xwe re li welat û bajara bigerin. Eserê qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd va qewmê berê ku çûne hilakê dibê bibînin, bigerin her ne welatê wana eserê wa ji xwe re bibînin deqene hûn îbret bigirin. Hûn aqilê xwe bişixulênin. Te fêm kir? Hûn îbreta bistênin. Qelbê xwe, qelbê we heqîqetê fêm bike. Ma ma Qelb ma qelb fêm dike ma ne beyîn. Qelb fêm dike. Lê mesela ez niha herim doxtorekî qelbekê wilo yapay Na ey dem bedene min fêm bide. nakin. Ne bila bêjî. Ew çi jî bê qelb tişta fêm dike. Bence piştî ku Rabbê Alemê wilo gotiye wilo gotiye. Êdî çilo ye em jê fêm nakin, fêm nakin. Ne mesela qelb naqlîkî yek yekî dî qelbê xwe bidê min. Ma ez ê dî weke wî fikirim. Êdî ew çilo çi ez wê dê nizanim. Ya qelb neqlî bê çilo jî bibê ya qelbê te fêm dike êdî xilas e û êdî çilo ye nizanim. Em êdî açıklama wê em nikarin bikin. Ya wîro ev TikTok mesela canlı yayınê divekê. Dengê min û te bi TikTokê diçê. Ev TikTok çilo dişixulê. Ev hafîze qertî, bellek qertî çawa vîdeo û deng û ses û fotoğraf çilo tê de qeyd dibin em nizanin. Ya tê de qeyd dibê lê çilo qeyd dibê ka hela açıklama wê ji min re bike. Ya em nizanin em fêm nakin. Piştî ku Allah Teala wilo gotiye wilo ye xilas. Rast e rast. Balê ji ma dinyayê çend heb qelb naqlî bûyî kî? Ya bila me ne tij wê ya. Qelb fêm dike. Bila bê êdî te qelbê xwe ji yekî kir yê yekî bi xwe ve kir. Ya û dîsa ew qelb bûye te êdî. Got jê bû hat bû dîsa bûye te. Nexwe yanî Quranê de dibêje qelb fêm dike ne Seyda? Rê qelb fêm dike mana xwe çi fêm dike? E Allah Teala wilo gotiye ma ma ana qelb çi ya? Qelb. Qelbê ta. Ha awa. Seydayê min te dî wê rojê Wesen li vir weşanê bû Wesen jî hevalê min e bi xwe Fransa li Parîsê dimîne. Wê şevê min xwest ez bêm weşanê yani we nedî. Hinka ji te dipirsî digo ya di melleyî çi şoxlê te li vir heye. Ji mellakî din pirsîn min rokê din ji te re got. Ana ê ku TikTok çêkirî, ê ku telefon çêkirî negotî wele melle nikarin têkevin TikToka ya telefona nikarin bi kar bînin tişkî wilo tune. Ji mellakî din pirsîne gotine ya cema piştî ku cemaet heye camî heye tu çima tê ser înternetê ev Facebook bi Instagram bi tu waaza dide. Melle zani çi got? Go li camiyê dengê min deri 20 heba 30 heba 100 hebî go belê ser TikTokê ana îş emelê mere ye. Çê dibi ser TikTokê bi çê dibi ser Instagramê bi merel başiyê biger başiyê bibî merel xerabiyê biger xerabiyê. Mana seyda jî li vir çi ye? Ana li vir vê deqê 138 ava bû 140 heb însan lê godarî dike. Dengê wî deri 140 heba carna dengê wî deri hezara. Yani vir ne heram ji seyda re ji we re helal e ji seyda re heram e tişkî wilo tune. Vir dengê zê seyda deri gelek insana ji bo nêl vir e. Ev zanî hevalê Avrupayê ama tê Avrupayê ama tê Avrupayê em ê Ha hevalê Giroza. Belê. Dengê ev kêja bû xeber da Gökhan bû Giroza bû xeber dida. Heya Gökhan xeber da Gökhan. Gökhan bû xeber dida. Erê erê. Ev Gökhan teyî te got divên vê derê seydara heram e. Îro bawer bike îro ev tişkî ne baş bûya ev ne baş bûya. Ev heram e heyran. Na na min got tedî te got ne heram e seydara zatenî helal e. Teyî te wî heqlî te wî heqlî kir te wî neheq nekir te wî heqlî kir. Rast e. Xebera wî xebera te bine ez qatilmî jî gotina te dibim. Te îro 140 hev însan vê derê lê godarî dikin. Ev bawer kî îro ev tişkî pîs bûya tişkî xerab bûya ew ne 140 ew ê ew ê 3000 însan vê derê bûna. Te dî yayîneka pîs e yayîneka pîs e te dî îro tu wisa ku merva li sayfê nêre merva ciya çimişta mêze dike tu rastî yayîneka pîs tê tu lê mêze dikî wa 10,000 însanê 3000 însanê îzlemeycî ne û nizanim çi ne nizanim çi ne û efê dersin xwe wisa dikin xwe wisa dikin ewana helal in ji miletê re Seyda li virê qala dîn dike qala îslametê dike qala rastiyê dike qala şûrê xwedê dike ne hera heram in tê li vê derê xebera Seyda re didin win bi qurbana Seyda bibin win bi dora emrê Seyda bigerin. Ez heyrana çavê birê xwe biro giroza bim bine. Nava mişter go insan Azad li bû. başiyê Azad bû, insan azad nez bû. insan başiyê biger başiyê dibîne, xerabiyê biger xerabiyê dibîne. Van insanê te dît tu dibê milyonek insan e, taqîbçiyê wan ê vir de wê de ê ku wan taqîb dike tu bawer bik ji wan xerabtir e. Erê. Wala wisa wala wisa. Yani niyeta wan ew ha te fêm kir kêfa wan ji Wala tiştê wisa. wilo tê ana kêfa min ji kur bê ez ê li wir bimê min ne wilo ye. Wala wisa. Ha, îro kêfa min ji seydar tê ava li weşana wî min. Çê dibana Rast e. ez ez veya derbas bikim dikarim herim weşanik ne baş jî. Ê Xwedê aqil Rast dayê e. min gotî veya riya rast e veya riya xerabe ye. Tabii rast e. Îro rastî şûrê Xwedê ye. Îro Seydal vê tiştekî derev bikirina ê xeber ê kêfa miletê bata li xweşa miletê bata Seyda tiştê rastî dibêje rastî jî şûrê Xwedê ye. Li zora wa dere. Belê rast e. Welhasil dibê gotinê me pêşiya ê mezinê me dibê vê barê giran e. Ya ana hevalê Gökhan. Îro em di gundehmekî werê dane. Mervan nikare zêde xeber de. Ku Mervan xeber bide pir gelek tişt hene, gelek pirsvêk hene. Mervan nikare xeber de. Yaw ez bi xwe ê me saygiya me ji hemî insana re heye. Te fêm kir? Baweriya wî çi bi Lê meze lê ji te re meze bêjin. lê meze İlkbahar gotiye abi o zaman gitsin camide vaaz versin. E ya Neyi doğru farka bu konuşsaydın ya be can? va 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 Mesela ve derê neyi lê godarî dikim. Eval vê derê lê godarî dikim xweşa min dere. Enel camiyê me, en açim camiyê. En açim piş melê diyanetê li mêj nakim. Ama li vê derê li seyda godarî dikim. Ben camiye gitmiyorum. Şahsım ben camiye gitmiyorum, gitmemişim. Gidip o sahte imamların arkasında namaz kılmıyorum kesinlikle. Evimde kılıyorum namazımı. Çölde kılıyorum namazımı. Ha adam burada vaaz veriyor, adamı dinliyorum. Adamın sohbeti hoşuma gidiyor. Hani Heval burada qusurê nene telefonek ji mir tê muhîm vê gavê bi xatirê we ez karibim zêdî sabêm. Silava ser Seyda çavê kin. me hevalê Gökhan, ser çavê min. Terebî. Li vê derê pîrek hene zilam pîreka ku li malê tişkî nizane naçe camiyê xeberkî vê hevala Recav divê li vê derê pîrek hene viya bê ken bê henek rast e îro pîrek naçe camiyê li mêj nake seyda li vê derê wezkî dide pîrek godarî dike ê hinkî pîrek hene xweşiyê jê dibînin hinkî pîrek hene nexweşiyê dibînin ê rast ev seyda îro li vê derê weza dide pîrek camiyê tine ne pîrek tev destê wan re telefonin û niha li van dere godarî dikin. Belê. Belê. Ya Seyda yek Almanya heye navî Metîn we çiye wilo tê qarşê min keşfetê de edbînin bijê wa mela Abdullah wa wî wî. Ev çi Ew ya insan e ya? çopçiya Almanya Ev çima li Giroz bera ew xwe ya te dide çopçiya ya? Almanya ew ya çopçiya Almanya Ya ne layıqê mela ye ne layıqê seyda ye. Ya Quran Seyda di biyam ki tu cevaba wî jî nadê de ama dev jê berda. Ev seyda ez niha naçim li camiya li mêj nakim. Li peyva melê diyanetê naçim li mêj nakim. Ev ya gunê wî gunê wî heye tune ye seydayê min. Kêfa te zanî, xwazê dilê te çilo xweş bê wilo bike. Dilê te ser Îro min wê îro camî ji bûna çi ye seydayê min? Camî merkeza İslamê ye. Merkeza İslamê mala Xwedê ye ne wisa? Li camiyê gerek gerek çi bê gotin? Me got dînê Allah Teala were gotin. Sadece dînê Allah Teala bê gotin. Ne sadece dînê Xwedê ela gerek sadece ji Kur'anê bê gotin. Ehlaqê pêxember bê gotin, ehlaqê insan bê gotin, ehlaqê yanî temamê eger varlixa dinyayê varlixa dinyayê ku Xwedê Teala çêkiriye gerek ser İslamiyetê bê gotin. Îro mele îro mele îro na. Ez naçim pey wan mêj nakim nakim û ew ne mele ne ew wana wana ne mele ne. Wana xulamê te bin. Seyda tu dikarî kî qala eshabat eshaba bikî? Wala çawa behsa bikim? Yo mesela ehlaqê pêxemberê me ehlaqê wî bêje qala wî eshaba bike qala wî dînê İslamê bike. Mesela carkî ez camî ez carkî çûm camiyê roja Îdê. Ji xwe ez carkî heyata xwe de ez carkî tenê çûme camiyê ji wê pê we jî ez neçûm camiyê. Ew jî li Entabê çûm camiyê. Jê pê we neçûme camiyê rastî bêjim. Ew jî qala dînê İslamê nekir. We yek wehskî tenê da Çima ew jî wehza wî pir xweşa min çû. Te roja înê narî camê çima? Wallah ez roja Kavalê înê Ensar. Kavalê Ensar bila Wallah kerem roja Kemalê înê Ensar. heram e. Hevalê Ensar. Seyda ana viya yanlış xeber di duê piştên melê Diyanetê de nimêj nawe. Nabe Tişkî birayê wer min heye nabe. tune. Melê ku qala Bila kerem İslamiyetê Kemalê neke Ensar. tiştî mela mela mêj nabe. Ka ana çima ji bona ki tu li peş yekî nimêj bikî gere Müslüman bi gere zana bi ne melê Diyanetê çawa Na gere pişt wan nimêj Müslüman ve gere zana ve diye bir şey yok. Kesinlikle. Gere merteba xwe bîne cî. Gere zane ve veya nezan ve ne sorun e. Bila ama sadece bê Bismillahirrahmanirrahim. Bila sadece wî tenê bixwîne. Bila sadece wî tenê bixwîne ez ê li pêş wî herim mêj bikim. Lakin qala heqiyê bike, heqîqetê bike. Ka tu ji bona wê tu nimêja ferz ew dikî terk dikî tu nimêja cim'ê terk Ez nimêja ferz terk nakim birayê me em mêja xwe li mala xwe dikim. Nimêja cim'ê li mal dibe? Ya cim'e cim'e nimêja cim'ê li mal bibe nebe ez xwe li mala xwe dikim. Gunê wî ji min re ye. Xêr ve ji min re xêr ve ji min re malê nabe. Nimêja înê li mal got tu neçe camiyê tu înê jî nake tu nimêja xwe nîvro bike. Ez înê nakim ez înê nakim ez înê nakim ez vira nabe ji xwe în bi tenê nabe li malê jî çê nabe. Na li malê nakim ji xwe bi tenê nabe li malê înê nakim ez ê ji xwe li mêjê xwe dinê mala xwe dikim bin holka xwe dikim wekî dinê li mêj nakim yanî ez bim cam çim camiyê li mêj dikim rojê xutba û ez te re bêjim ez wê rojê nawa erd bûm Tedî xutba kembelî tu zanî çawa ye seydayê min. Ku ku heta sayiyê te neqede mele dest mêjê nake. Çawa? Xutba vê derê xutba vî gundî ku heta sayiyê te neqede li mêj nake. Sayî çi ye? Sayî mesela deyî divê heta sî Hijmar, hijmar. 40 hev însan neqede li mêj nabe mêja xwe dibê. Ulu nîne na seyda. Ew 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 bi hawê Şafiiya wisa ye. İşte ulu nîne. Abinê Mela Salih, Mela Salih Köksal. Wer wazî xweşin, wer wazî xweşin, wer Bele. wazî xweşin. Kêfa merva jêr tê. Bele. Ez seydayê xwe ra bêjim Melayê Cizîrî. Ez seydayê xwe ra bêjim yekî li Ira Teto Xoca yekî li Iraqê ye. Anî va el tiştê alima mêze dikim ez godar dikim. Heta tu bêjî el ser defterê wa me. El ser defterê wa diçim têmê. Yanî li wezê wa we çê wa we defterê wa we ez godar dikim. Lakin mesele bi vî şeklî ye naçim camiyê. Ez çend cara çûme camiyê mesela camiyê kirine weka ew ka diyanetê. Îro tev ser devê diyanetê xeber didin. De baş e nexwaz ser çavara ene wesane van mêvanê me guhatin. Belê gay tema şivan ez ê misade û hebî de ez ê weşanê bigirim. Ez xulamê te me şêxê min. Estağfurullah ser çava. Ez mirîdê te me şêxê min. Estağfurullah. Ez têm destê te. De baş e gay temaşevana hevalê Ensar. Hevalê Ensar çekî dişmene dibêje hevalê Ensar. Ser Ka were çavê min seyda seydayê min gotina ez ya xulamê xelet te. bû we terk nekir. Ka kerem ka bêjim. Ey dibêje pê melê diyanetê nimêj na û ez narim nimêja cum'ê û ew jî gişt davê sûyê wan madem kî tu ew qasê baş î tu dîndar î tu nimêja xwe Ez ne ferz baş im birayê min. Ensar ez ne baş im, ez navê me baş im. Ez ne baş im. Ez wer xetayê mezin dikim, ez wer xetayê mezin dikim tu bê bes e. Ez ne baş im. Ez navê me ne ez baş im. O zaman tu hatî vir tu nekanî bê li pê wiya nimêne û li pê wiya nimêne û gerek tu berê xwe Ez nakim. Binê ez nakim. Tamam tu Malê nakî. Niga mijareka, niga mijareka dûdirêj e ka vê mijarê em nîqaş nekin. Tu nekanî Deka da baş e. Deka naxwe bi xatirê we û Ser çavê min seydayê me ez xulamê te. Tam neş. Da haydê de naxwe Xwedê re hatiye bidê we û gelê temaşevana. Ez ê weşanê bigirim. Em di xêr û xweşiyê de selam aleykum. Emanetê Xwedê. Eyvallah aleyküm selam. Çima nayê girtin? Çima çênabe ya? Bigirin, telefon zinciriye. Nayê girtin. Çima nayê girtin?